Niha jî yekser ez ê berê xwe bidim Lubnanê li cem çalakvan Mistefa Şêxo da ku bêhtir em li ser rewşa Efrînê rawestin. Birêz Mistefa dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Li gor dawîn raporta Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê belav kiriye ku pêla vegerê berdewam dike. Eger tu bi hûrgulî, bi tefsîl ji me re behs bikî ka ev pêl çawa berdewam dike, ev malbat ji ku derê bêhtir vedigerin? Birêz Mustafa, eger tu dengî min dikî. Belê. Zê pirsa xwe dubare bikim, careke din tu bi xêr hatî. Rêxistina Mafê Mirovan dibêje ku tevî ku binpêkirin hene li Efrînê dîsa jî pêla vegerê berdewam dike. Em dixwazin tu bi hûrgilî ji me re behs bikî ka ev pêl çawa berdewam dike, ev malbatên ku vedigerin malbatên derbider in, yên penaber in, yên koçberkirî ne, ji ku derê vedigerin? Belê ev pêla vegerînê roj bi roj berdewam e, rû tenkê nehatiye sikrandin ji ji heyva pênca a eyarê 2018 û heya niha. Bi yanî binpêkirin hene belê wek niha raporê rapora gotî. Ji berî vê malpet vedigerîn ji Helebê. Îbrahîm Ava Bin Elî Heyder û keçê kura apî wî û Hesen Semîr Oskoto ji mabeta vedigerîn ser axa xwe hatin girtin. 20 roja tê de ma Îbrahîm û wê keçikê û Hesên Semîr heya niha binçavkirî ye. Bi rexmî wê vedigerin. Ew qesdê wan nomene ji wê ino steng li ser we tên kirin ku kes venegere. Di vê dawiyê de vê dawiya pajin li şiyê gelek vedigerin, Libnanê vegerîn pir vedigerin li ser zevîn xwe. Li şiyê heya niha kes nehatî dadehkirin, ji xêrî yekî hat dadehkirin çû şurta eskeriyê 2000 Tirk dan û tehqîq kirin û dest jê berdan û êdin jî kes tê lêkolîn bi wan re nehat kirin ji ber ku wan ti karê berê di ew ê de nekiribîn di di rêveberiya xweser. Belê. Heya niha jî ev malbatên ku vedigerin birêz Mistefa yanî bi hêsanî dikarin mal û milkên xwe vegerînin yan rastî astangiyan tên? Bi Xwedê mamoste li em nivîsînin ser şiyê ji ber ku niha şiyê berçavkiriye gelek vedigerin. Ew gelek stengiya li wan dikin. Yanî meselen ê vedigerin malê wan hinka nadinê. Yanî meselen hinek li mal li hel Efrînê vedigerin gundê gundê xwe heya niha malê nadinê. Yek vêr dibêjin Ebû Xalid emniyetê Emşat berê ye. Dibêje bi Kurda re diwerin malê xwe bipirsin em ê we têxin hepsê nabê wîn malê xwe bipirsin. Yanî berî vê bi çend roja. Yanî heta niha birêz Mistefa heta niha deselatdariya çekdarên Emşat hîn li navçeyê Şiyê heye gelo? Ev ev wek dibêjin nefesa xwe dawî ye. Ew dixwaze ew dest bide ser şiyê û dîsa vegere. Yanî roj bi roj em ê bisekin telefîn me dikin dibê Ebû Emşê dîsa hatî şiyê. Û ilmen ew biryara derketî wî ezil kin û dûr xin nefî kin du sala ji Efrînê. Çawa heva tê, di kura tê. Yanî ew nûçeyên belav dibin birêz Mistefa, ew nûçeyên belav dibin ku Ebû Emşe vegeriyaye navçeya Şiyê rast in yan çawa, çawa ne? Yanî çawa vedigere ku biryar pê hatiye der divê were dûrxistin? Belê eva rast e. Eva rast e vedigerin, vedigere lê ew bi cilên medenî ê sivîl vedigere û tê û ji niva dizêvere yanî vedigere ji Efşiyê derdikeve ger xeber digînê lijne lijna sulasî ar lijne dirina zalîm. Di vê dawiyê de meselen berdin yanî feletanek emnî hat çêkirin qas jî Ebû Emşê bi xelkê re bêje ez dema heme ew feletena tune bî dizi zêde çêbû mal tên vekirin bi hîvarê meselen ev zeviyên xelkê nîsk û nûk hatine çandin nêlin herin li bekcî bin ji ber pez berdinê. Meselen berî vê çend zilam ji Qermîl çûbin nav erdê xwe, Xelîl, Mihemed Xelo, Reşîd Çîlo, Ehmed Îbiş ew derin zêvê xwe diparizin, ew bekcî ne li wan. Qewtan in gotî nabên werin em kê yanê nabên werin nav. Û wîn kê erdê xwe hemî jî bi demane bidin me, bi kêfê me bi sorê em kê bidin. Yanê nabê wîn xwedî genim û nîsk bin. Em kê bi kêfa xwe ji we demane bibin. Yanî binpêkirin heya niha li şiyê hene. Û em vê binbikirina em dişînin ji Lijnet Redil Mazalêm jî û Ew çi dibêjin? Lijnet Redil Mazalêm, Komîta Vegerandina Mafan û Binpêkirina çi dibêjin di vê yekê de? Ew dibêjin, ew dibêjin dibê bisebirin, sebir bidin xwe. Em kê hemî aramiyê çiyê de ji werê çêkirin û mafkê jê werin vegerandin lê çiçikê min kê sebir bixwazin û ger gi ew hemşê bi vê şêweyî, bi vê awayî têkevê çiyê û derkevê Em îjbar dibin, em neçar dimînin ke em hel eskerî jê re bînin. Ev soz wilo dane me, dewiya dawiya de, dawiya paşin de ev soza dane me. Ji ber ku ew yanî gelek li wan zextê li ev emşê dikin ke netê şiyê û ew vedigere şiyê. Ew jî dibê ez vedigerim şiyê ji ber tetwîa em xelkê bitewînin bişînin Ukrayna. Ji ber wî tê xwestin 8000 tê xwestin ke bişînin Ukrayna. Ji berî vê 500 Ewan dibî Baş e. Birêz Mustafa, ji bilî navçeya Şiyê tu rêkarên dî di dermafê serkirde û fermandarên grûpên çekdar de hatine standin ku li navçeyên din kesên ku binpêkirina encam dane hatine dûrxistin ji Efrînê derketine? Na, ew kes nehatiye jî çêkirin ji ber nehatiye çêkirin li ser Ebhamşê û 5 qiyadî wî hatibî çêkirin û bi rexmî yanê li gudera meselen tê çêkirin meselen belkî me Berî vê bi 18 berî vê çend roja 18 sistiya ya duyî belkî me Abdurrahman Gul Ehmed ew li Sultan Murad ew jî li mehela xwe bû li Efrînê di Newroz ew jî hat girtin bîdûn sebeb. Zarîk emrê wî 14 salî hat girtin ji Behdîna Eyaz Hesên Zelxoko meselen. Yani ev roj bi roj min bê kirin tê kirin. Ew yê adowekî ji Rabita Misteqilîn Kurd nêzîkî Tirka Xalid Îbiş di 80 siya de ew jî hat girtin. Heya niha çareserî we nexuyaye. Belê. Gelek spas ji bo çalakvan Mustafa Şêxo ji Lubnanê tu mêvanê min bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.